که لسر به hilbijartinên Macaristanê bisekinin ji Qahîrê birêz şahembar Saybrînî li gel me ye ku ew jî şarezayê şurvekarê siyasî yê Macaristanê li Qahîrê gel me ye birêz Jaszberenyi dema baş sedemên herî girîng yên şikesta Orban çi bû? Good afternoon. So, Evar baş. I think the main reasons that Bawara min sedem wa sereke Mr. Orban was ruling ew for bû 16 ku years. Barês Orban 6 sal bû 16 sal bû welatê birêv dibir û kind of system wî sîstemek çêkir ku dewrûberê wî tinê olîgark hebûn û bazirganê bihêz hebûn of him losing power. û sedemê ji dezdana deselata wî û deselata partiya wî ew e ku Limited outreach to the people. ew li nêzîkî xelkî nebû û ji xelkê dûr bû. Hungary got much more trouble. û Hungarya jaliyê darayî ve tûşî gelek pirzgirêkan bû û Serokwezîran Orban pretty much playing a very interesting foreign policy. û siyasetek Başa birêz Jaszberenyi serinçrakej birê vedbiriya derve. Bale. Cudaiya di navbera Peter Macar û Orban da çi ye? Bo çi Peter Macar karî dengekî zêde bi dest bixe? Well, actually, most of the majority of Hungarian is absolutely committed to the Western values, especially the European Union values. Zorbay xelkê Hungarya alîgirên biha û siyasetên The Chinese. Ewropan e lê Orban gelek hevalbendê Rûsya û Çînê bû. Wants to belong to the Western military alliances economically. Xelkê Ukrayna dixwazin digel wan kesa bimne havin wan ew ku bihayên Ewropî hene lê Viktor Orban hata tometbarkirin bi gendaliyê û alîkirina bazirganên deseladar lewra jî Peter Macar şiya vê hilbijartinê bi dest vebînin çunku karî razamendiya xelkê Hungarya bi dest vebînît. Bale. Şikesta Viktor Orban de çi guhertinekê di siyaseta derve ya Macaristanê de çê bike? Obviously, Prime Minister Orban. Wekû ya diyar e Serokvezîran Nêberê Orban helmetek dest pê kir bû beriyan ha Ukraine. helmetek li dijî Ukrayna dest pê kir bû bawekê xirab an ku ev tişte di mavê hilbijartinan da li dijî wî hat ev kar înan û li serdemê deselata Orban peywendiyên dîplomasî di navbera Hungarya û Ukrayna geşne nizmtirîn ast. Bi bawera min bi çûna Orbanî gorankariyeka temam dête kirin di peywendiyên navbera Ukrayna û Hungarya da û peywendiyên wan dê asayî bibin û Hungarya dê çîte pal welatên Ewropî da ku olîgarşiyê bi dawî bînan ku bazirganê deseladar bi kotayî bîne. Hindek tiştê din heye ku bînerên Kurd dizanin ji ber ku rewşeka xirab li wê derê heye em pêşbînî dikeyn ji ber rewşa xiraba rojhilata navîn şepoleke din ya koçberan bigehne sinûrê Hungarya demekî da ku wizeya Rûsya nagehîte me çêdibe ku Hungarya rûbirûyê krîzeke din bibe û tûşî bargiraniyekê bibe. Em hêvî xwazin ku Hungarya vezifrîne ser binemayê wê û ji welatê piştî Sovyetê rizgar bikin bigorîn bo welateke din. Bale. Hungaryan ku Macaristan li serdema Viktor Orban da hetanîn ha girêdanekê wê bi gaza Rûsya re hebû. Ev peywendî dê çi lê were? Ev girêdana dê çi lê were? Well, actually, we still don't know what happened, what changed. Em heta nuka nizanîn çi tişt çêbû siyaseta Orban boçî hata guhartin li beramber Rûsya çunku berî ku
خلا دویا سرکاتی دست به بکه سرکوزدیناتی دست به بکه او هر دم لدیشی روسیا بوی لپشتر خو گوهرد یکم مزانی روسیای بریانه ها انرژی هرزان دا هنگاریای پشتی روخانه سوویتی آبوریا هنگاریای لسر سه فاکتورانه انرژی هرزان و کرکارن شارزا و جنگک سیاسی و اسایی باش بو و برهنانه نها اوربان چو و هرگیز ناف بگذره ناف بگرد اگر هون لمیدیا روشابایی بنرن سیاست اوربان شوابو او گلک دوستانه بود گل پوتینی و جالی پوتینی و دهات ابکارینان وکو آمرازک دناوا اکتیا اروپای دا و گلک پرزگریک چکرن و چنده ولات عمل انجام و چنده هات پراوز خستن و بتن ما دناوا اکتیا اروپا دا برز جاشبرینی نها بلگل هاتنا پیتر ماجار اب گوهردنا سیاسی ده ببس دما آلیکارین یکی تو اروپا یه دارایی جبو مجارستان آنگو هنگاریان It is already بله هر شنوه افتشت چه بوه his landslide win of the و فیوندی برف باش و برف باشه و چن و دم هلبجارنان دا دم کمپین هلبجارنان دا باس لوی چند کرکو فیوندی خو دگل ولاتن اندامین اکتیا اروپای دی بهست که هفیمانت میت تقلیدی و کو پولند کو مهزاران سال فیوندی گلوان هیا پشتی جنگ اوکراینیا پیندی آمد گلوان خراب بو لنها پشتی که حکمت اما نو اوکراینیا زلال بو که کینه و سرکرتی کینه پولندی گلک دل خوشن آنکو هر جنها پیوندی باش درد کون تنه ایک روش پشتی هلبجارنان باش بونه. گلک سپاس برز ساندور جaszberenyi شروع کار سیاسی هنگاری لقاهره گلمه بوی سپاس کم.